Belê bînerên hêja piştî koçberên Efrînê vegeriyan cih û warê xwe niha ji amadekariyên ji bo vegera koçberên Serêkaniyê û Girêspî têne kirin û weke me jî di nûçeya xwe de bi we bînerên hêja re parve kir tê payîn ku hefteya bê koma destpêkê ya malbatan êdî berê xwe bidin Serêkaniyê. Em ê agahiyên herî dawiyê yên têkildarê vî yekê em ê ji nûçeganê xwe Mihemed Badilî werbigirin. Mihemed dema te xweş be. Belê. Belê dema te û dema hemû bîneran xweş be. Mihemed ez destpêkî wê yekê bêjim tu niha tam li ku de û ya duyemîn jî bi taybet ev demeke amadekariyên ji bo vegera koçberên Serêkaniyê dihate kirin, rewşa mayînan hebû, paqijkirina wê yekê hebû û herî dawiyê jî îro agahiyên ku me bi dest xistin 500 malbat wê di nava hefteya pêş de vegerin. Ev veger ji ku derê hat? Ma hatibû gotin wê vegera koçberên Serêkaniyê bi carekê de bi awayeke giştî pêk were. Li ser vê yekê çi agahî li gel te hene? Serdar dobare silav ji bo we tev da ji xwe bêguman ku mijara koçberan yek ji mijara sereke ya peymana 29 çelê di navbera hikûmeta demkî û hêzên Sûriya Demokratîk de bû ku Hûn tev de dizanin Serêkaniyê, Girê Spî, Efrîn ku îro bi hezaran xelkên me yên koçber bûne ku di nava kampan de jiyaneke zehmet derbas dikin him werzên havînê him jî werzên zivistanê bi taybet ku îro ez li kampa Telaya ya Serêkaniyê me te dît du kampên koçberan hene ev yek ji wan kampan e ku li vir nêzî 16,000 Koçberên me di nava şert û mercên jiyanê yên zehmet li vir dimîne. Helbet dema ku em behsa vegerê dikin bê guman ew veger gelek gav ji bo vegerê hatine avêtin. Bi taybet heger ez behsa rewşa koçberên Serêkaniyê bikim ku li alîkî hûn tev de dizanin rakirina mayînan heye. Li alîkî Komîteya Koçberan gelek civîn li dar xistine. Him bi parêzgarê Hesekê him bi Aliyên ku bi vê meseleyê eleqdar da ku ev koçber êdî bi awayekî vegerin cih û warên xwe. Ji ber tev da digotin pêwîst e ku ewlehî li nava bajarê Serêkaniyê hebe da ku ev koçber vegerin. Diyar e herî dawî lihevkirinek çêbûye ku ji xwe li gorî nûçeya ku hatiye ragihandin nêzî 500 mal malbat ew ê di heftiya bê de vegerin Serêkaniyê. Lê ev malbat kî ne? Çawa wê vegerin? Mekanîzmeya vegerê wê bi çi rengî be? Ew ê kîjan roj be? Tenê hatiye diyarkirin heftiya pêşiya me ji bo koçberên Serêkaniyê wê rojeke cudatir be ku xelk vegerin cih û warên xwe. Lê vê ji bîr nekin. Îro li nava bajarê Serêkaniyê em tev de dizanin ku heta vê kêliyê jî hîn bargehên Tirkiyê lê bi cî ne. Ji xwe hûn tev de dizanin ku beriya demekê me serdana Serêkaniyê kiribû. Ji bîr nekin li kêleka wê piraniya wan gundên ku di navbera Zirgan û Serêkaniyê de sêkoşeya Zirgan, bajarê Til Temir û Serêkaniyê de bi dehan gund li erdê ne, hatine wêrankirin. Li kêleka wê di nava van şeş salan de bûye heft sal talaniyeke mezin bi mal û milkên xelkê ve hatiye kirin. Ji bilî talaniya mal, mal û milkên xelkê yanî hin mal malên xelkê tune ne. Bi taybet ez behsa gundan bikim, hin gund li erdê ne tev de. Helbet diyar e ku mekanîzmeyeke ji bo vegerê vegera van koçberan hatiye nîqaşkirin di navbera Her du aliyan de ez dixwazim van hinek pirsên ku bi rastî pirs di serê me de. Belê Mihemed beriya ku Mihemed beriya ku tu wan pirsên di serê xwe de jî pirs bikî ez yek du pirsên din yên têkildarî vê yekê ji te bikim û piştre jî gotinê ji bo te bihêlim. Mihemed beriya demekê ji bo têkildarî rakirina mayînên ya ji bo vegera koçberan weke pêngavekê hatiye destpêkirin te ji nêz ve dişopand gelek caran têkildarî wê yekê te nûçe jî amade kirin. Niha ew qonax bi dawî bûye ku heta ev yek pêk were ev pirsek û pirsa din ya ku ez dixwazim ji te bikim tê gotin beriya ku Mihemed tê gotin beriya ku ev koma destpêkê vegere wê ji koçberên Serêkaniyê re civînek pêk were. Gelo wê navên tomarkirinê wê di wê civînê de werin diyarkirin? Niha ez ji dawî dest pê bikim, pirsa herî dawî te dest pê bikim. Yanî navên ku hatine qeydkirin bêtirî 70,000 malbat koçberên Serê Kaniyê ne. Jixwe beriya ku hatibû ragihandin komîteya ku ev nav qeyd dikirin bêtirî 70,000 malbat ew navên wan qeydkirî ne. Lê diyar e 500 yê ku dest nîşa hatiye nîşankirin jixwe te jî ragihand ku diyar e Li gorî agahiyên ku di dest me de û di dest we de ku ew ê sibê civîneke da ku dest nîşan bikin ew ê kî gava ewil bavêje, ew ê kî ji grûbê ewil wê ku berê xwe piştî heft salan bide serê kaniyê. Lê bi rastî pirsa te ya destpêkê pir girîng e. Çingî ku min serdana wan deverên ku tu behs dike yanî di navbera Sêkoşeya ku ez behs dikim Zirgan, Dirbês, Til Temir û Serê Kaniyê devereke dirêj e. Xeteke dirêj e, xeteke şer e. Di encama vî şerî de bi hezaran mayin hatine çandin, bi hezaran teqemenî hene. Hin mûşekên ku hatine avêtin ji navbera her du aliyan de di nava Nehatine teqandin Serdar. Ji bo wê jî ez dibêjim xeteriyeke mezin dîs li pêşiya xelkên me heye. Yanî ez vê çindî çima dibêjim? Min serdana wan deverên ku niha tîmên rakirina mayînan li wan deveran karê xwe dike. Di alîkî bi rastî li milê Tiltemir, xeta Tiltemir heta Tu bigêje gundê Ummilkêf û ber bi Menacîr û heta serê kaniyê ve here. Li wî milî tîmên rakirina mayînan dest bi karê xwe kirine. Lê kêm e yanî ne ne têrê nake ji ber ku hejmara wan têra wê herêmê bi giştî nake. Li milê Kesra jî ew tîmên rakirina mayînan karê xwe dikin lê ne ew karê ku em bêjin bi rastî di nava heyvekê de bi dawî bibe diyar e. Ew ê bi salan dirêj bike heta ew ew dever ji mayînan bê paqijkirin. Ji xwe ev pirs bi rastî girîng bû ku me her weke hişyarî jî dida. Ji ber ku dibe ku heta niha hin mayîn di nava erdê de weke tê zanîn beriya demekê ku dema em ji Zirgan dihatin Tiltemir me mayîneke ser kêleka rê dî ku nehatiye teqandin me ew dîtiye. Bi rastî li vir mêvanê min heye rêveberiya vê kampê ye. Mamoste ew bi koçberekî ketiye nîqaşê ez dixwazim wî qut bikim. Mamoste kerem bike were. Yanî bi rastî min min nîqaşa te bi wî koçberî qut kir. Yanî em ji vir dest pê bikin. Kêfxweşiyeke mezin ketiye dilê koçberên me. Dibêjin di vê hefteyê de vegere. We li ser çi asasî dest nîşan kiriye ku ew ê veger dest pê bike? Destpêkê em xêrhatina we dikin ser çava we û hatina we. Rast e yanî kêfek gelekî xweş ketî dirê milet. Bes rastiya ji te re bêjim em ke îdara meclisa kampê yanî tu dîrokîna me hede tune yanî piştî isbû hefteyekî piştî deh rojayî 15 rojayî tune ye. Ana em ser cedawila şixulin. Cedawil nava qey dikin. Em nava qey dikin, cedawlê gunda ferz çê dikin, her gundek gund Menacîr, Hiras, Amirî, mesela her xetek li halê wê em navê gundê wê, kesê ji van gunda em navê wan dihedidînin, bes mersela ino sibe, disbe, dehro. Yanî we hatiye ragihandin ku li gorî we ew ê di heftiya bê de. Hazirtî çê dibin, hazirtî çê dibin bes ji me ne nehatî hedidandin. Baş e, aha. Niha dibê grûbê yekê ew ê 500 malbat bin. Yanî berê digotin bi komî herin. Ev ho çima werê destpêkê 500 ê? Yanî li gorî hûn dinerin hejmar kêm be baş e yan zêde be hûn çawa Ê bi Xwedê jimar çiqas kêm be grûb bi grûb bin wê gelekî seytere hebe wê bê kontrolkirin û seytere hebe û yanî tu zanî Gundê dûrî bajar bi xwe wê dest pê bikin û ewel bi ewel înşaellah em bi hêvî ne em giş vegerin malê xwe ser milk û erdê xwe. Baş e, baş e pirsa min li vir ew e hûn ê bi taybet destpêkê kesên di nava kampê de bivin yan yan ên di nava hin dibistan hene em bawer in koçber di nav de ne ew ê çawa be li gorî hûn eger dibe ku pirs hinekî em bêjin yanî û li cem hûn nikarin bersê bidin yanî ez dixwazim vê bizanim. Ê bi Xwedê hevalê Mihemed ez te bêjim yanî em ne mazanin ne wê ji merakizê îwa ji medarisa bin ya ji kampê bin. Min ji te re got karê ji me hatî xwestin ana ferza navayê û em cedawla hezir bikin û hew. Yek ji endamên komîteya koçberan jî rast e? Ekîd. Sibê civînek jî we heye? Înşallah. Civîna me heye ser van cedawla. Ser van nava gem hezirtî bikin. Îca ka kengî biryara barkirinê were eva destê hevala de ye heval Em bêvîn in sibe bi disibe bi em nizanin. Rewşa nava Serê Kaniyê ji we re tê gotin weke rêveberiya kampê? Ê bi Xwedê tê gotin gelek milet derê. Baş e hûn dibînin goncaw e ku xelk biçin. Ê bi Xwedê di wextê hazir de heya ew milet jî venegerin malê xwe û mala vala nekin zehmetî veger veger zehmetî eman hebe ewanê gi di malê me de ew jî vegerin malê xwe gi ji xwêran bin gi ji telebrak bin ji ji holê bin. Ew jî divê vegerin malê xwe heya malê me vala bibe em tişkê eman vegerin li ser malê xwe. Gelek spas ji bo we. Selamat ser çavê min. Hela û sehla. Spas ji bo we jî. Hela. Bi rastî Serdar yanî jimarek zarokên kampê li me kom bûne her çendî ku me dixwast em hinekî wan dûr bixin lê Ew dibe ku ev jî kêfxweşiyeke zarokan e bi rastî yanî wan jiyana xwe di nava konikan derbas kir. Mixabin ku hin ji wan li vê dira çêbûn him jî dema ku ji serê kaniyê derketin yanî nizanin ew ê ku îro vegerin cih û warên xwe bibînin ku cihê jiyanek din heye. Jiyan ne di jiyana ku di bin van konan de zehmetî hene lê her ez vegerim mijarê. We gotinên rêveberiya kampê godar kir. Her çendî ku bi rastî mijar girtiye. Me dixwast em bêtir serwerî vê mijarê bivin. Lê ya wê ez dixwazim dibe ku sibê ew civîna ku me jî ragihand ew ê makanîzmeya vegerê dest bê nîşankirin. Lê helbet ji bîr neke Serdar got hejmarek ji koçberên yên Hesekê li serê kaniyê ne. Diyar e gihaştine min rêkeftinan ku ew alî Ew jî vegerin bajarên xwe, ew jî vegerin cih û warên xwe. Hin ji wan jî ji vir derketine, ji vir reviyane. Hin jî derketibûn Tirkiyê û nedihatin vê dera. Yanî diyar e ev meseleya koçberan ew ê hinekî demê bi xwe çingî ku ji gotinên mêvanê min ku rêveberiya kampê ye ew jî dibêje yanî her çendî ku hijmar biçûk be ew ê bê kontrolkirin. Ji bîr neke li kêleka wê malên xelkê hemû li erdê ne, veger karekî giran jê re lazim e heta ku ev veger bi komî bê kirin. Lê li halê hazir em ê li bendê bin. Ev heftiya bê heftiyeke ji bo koçberên Serê Kaniyê wê heftiyeke cudatirî be. Em li bendê bin ka wê rewş çawa be. Belê. Belê Mihemed Badirî nûçegiharê me ji nava kampa Serê Kaniyê. Agahî bi me re parve kir. Mihemed gelek gelek spas û ew agahiyên ku te dane jî em ji bîr nakin mereq nekin. Her hebî.